لهولێرê paytexta Herêma Kurdistanê û bi helkefta Roja Cîhanî ya Jinê, rêxistina Jinê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ahengek li dar xist. Aheng bi amedebûna bi sedan jinên Rojavayê Kurdistanê yên kol Herêma Kurdistanê dimînin her wiha serkirdû û endamên partiyê û kesayetiyên siyasî û rewşenbîrî li hola lawan birêve çû. Di wê ahengê de gelek gotin hatin xwendin gotê de behsa dîroka Roja Cîhanî ya Jinê û rola jinên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê di civaka Kurdî de kirin. Her wiha çend helbest jî hatin pêşkêşkirin. Jinên beşdar di ahengê de rola jina Kurd ya Rojavayê Kurdistanê bi berzî nerxandin. Golîgorî gotina wan jina Kurd ya Rojavayê Kurdistanê gelekî pêşketiye. دەستپێکێ ئەز ڕۆژا جیهانیە ژنێ لە هەمووی ژنێت کورد پیرۆز دکم ئەم وەکە هیرۆ ئەم دبینن ژنێ کورد نەمانە وەکە هەزارە ساڵادا ژنێ کورد هەر پێشکەتنە یعنی ئەم هیرۆ دبینن ژنێ کورد پێشمەرگە هەنە ژنێ کورد خوندەوان هەنە ژنێ کورد سیاسەتمەدار هەنە یعنی دە هەر جهێکێدا ژنێ کورد هەنە. Ji aliyekî din ve, hin jin dibêjin got bandora koçberiyê û penaberiyê gelekî li ser jina Kurd ya Rojavayê Kurdistanê heye. Got jiyaneke dijwar de derbas dibe. Dibkevnekê dev ji malê xwe berdane û hatine û hemû tiştê xweştine û hatine vê derê yanî بس الحمد لله يعني ديسا ايرو ما اب مناسبه ما تشكر ما جوجبوب يعني انه افروج يعني ام تجاري جبينا كان مسوري تشكر وما الفرجي تشكر يعني انه افروج هيا بله پاندورک سر روشا جنا زو پاندورک زور سر روشا جنا هبول پنابریه بخوال غربتی زور او پاندورا قالك تعدل سر جيان ويبو لسر زاروك ويبو لسر بنيان مالي ويبو يعني او پاندورا زور بو سلبي بو اكيد سلبي بو. Her duê ahengê de koma armanc ya folklorî çend dîlanên folklorî pêşkêş kirin ku bûn cihê kêfxweşiya beşdarî bûyan. Di heştê avdara sala 1980 de bi hezaran jinên karkir ku gul û nan di destê wan de bûn daketin kolanê bajarê New Yorkê li Amerîkayê û xwepêşandanek birêve birin. Gotê de daxwaza wekheviyê di hemû waran de di navbera jin û zilaman de kirin û ji bo vê yekê jî her sal li heştê avdarê wekû Roja Cîhanî ya Jinê tê pîroz kirin. Nalîn Hesen, Ark.